Ji xebatên akademîkên Kurdolojiyê berhemên li ser dîroka edebiyata Kurdî gelek girîng in. Yek ji wan xebatan jî berhema dîroka edebiyata Kurdî ya Profesör Doktor Abdurrahman Adak e. Xebata Adak piştî salan cilda we ya yekem temam bû û ket nav refên pirtûkfiroşan. Di dîroka edebiyata Kurdî de geşedanên nû çêdibin û berhemên nû tên çapkirin. Ev jî ji bo tespîta nûner û sînorê edebiyata Kurdî gelekî giring in. Akademîsyenê Beşavêje û Zimanê Kurdî Profesör Doktor Abdurrahman Adak piştî xebateke 5 salan cîlda yekema dîroka edebiyata Kurdî temam kir. Berhem agahiyên ji serdema berî İslamê heta serdema xanedanan dixwede dihewîne û tê de tez û nêrînên nû hene. A dîroka edebiyata Kurdî ya ku heyan niha di pirtûkên dîrokên edebiyata Kurdî de qet qala wê nehatiye kirin cî digire di vê xebata me de. Lewra heya niha dîroka edebiyata Kurdî ji sed sala pazdehim heya ku bigihê roja me di vê çarçoveyê de hatiye. Di vê berhemê de dîroka edebiyata Kurdî ji sed sala heştana beriya zayînê heta sed sala panzdeyana piştî zayînê hatiye nivîsîn. Ji serdema medan yani ji sed sala heştem a berî mîladê dest pê dike heya ku bigihê sed sala pazdehim a piştî mîladê teqrîbî 2300 sal vedigire navxwe ku di vê maweya dûr û dirêj de zimanê Kurdî zimanekî çalak e, aktif e û xwedan berhem e, xwedan edebiyat e. Di qonaxên eşkanî û Sasaniyan de ziman û edebiyata medan bi navê Pehlewî ango bi Kurdiya navîn hebûna xwe domandiye û bi taybetî di serdema Sasaniyan de edebiyata Pehlewîya nivîskî bi pêşketiye. Di sed sala de hem de bi avabûna xanedanên med an jî Kurdan re edebiyata Kurdî ya serdema xanedanan peyda bûye ku di lîteratûra edebiyata Îranê de wek Pehlewiyat hatiye binavkirin. Di lîteratûra em bêjin cîhanê de wek Farsiya kevnar tê qebûl kirin. Li belê em dibêjin nexêr Pehlewî Kurdiya kevnar e. Çima? Çikû Pehle navê welatê Kurda ye. û Pehlewî îro li nav Kurda tê axiftin. Di vê pirtûkê de li gel zimanê Pehlewî û dîroka edebiyata Kurdî gelek nûnerên wê jî hatine tespît kirin. Heya niha derheqê vê serdemê de zêde zanyarî tune bûn. Tenê Baba Tahir de hatin askirin. Lê niha nêzî heftê heb şair ê ku di wê dewrê de bi Kurdî helbest nivîsîne di vê pirtûkê de hatine pêşkêş kirin. Armanca vê xebatê bi belgeyan dîtin û fehmkirina Kurdiya wê serdemê ye. Yani ez hêvî dikim ku berê her tiştî Kurdîbûna Pehlewî yani zimanê Medî û zimanê Pers û Eşkanî, Sasanî Kurdîbûna zimanê van û Kurdîbûna dewra xanedanên Kurdan pêşî bê dîtin. Niha ev berhema giranbiha wek pirtûk hat çapkirin û ket nav refên pirtûkfiroşan.